Leyla Rêveberiya Kongra Star a Eyaleta Terbespî weka me xwest weka Kongra Star weka jinê Kongra Star em em projekê ji bo jina çê bikin jinê Terbespî. Me xwest destpêkê em parkekê yan hedîqekê em em vekin li ser navê jina. Ji ber ku di vî milî de tiştekî wilo nebû ji ber vê yekê me projek da pêşiya xwe ku em hedîqekê li vir ava bikin. Hedîqa ji xwe xweser yanî pêra bû bes hedîqeke wê am bê her kesê derbasî bê. Bêhtirî xwe ji xwe ev hedîqa me got ji bo jinan ji ber ku jin yanî gelek weke bêzehmetî ji xwe piştî vê şoreşa Rojava gelekî zehmetî ye ku êş û zehmetî kişandî ji xwe jin a. Xwe destpêkê wexta me dest vê proje xwe kir weke jin bêhtir me kar bi destê xwe me tê de kir heta weke niha jî hê karê me berdewam e. Bêhtirî xwe jî me dixwest yanî tiştê di vê hedîqê de werine kirin tiştine wilo xwezayî bin. Xwezayî bin ji ber ku em yanî jin ji civaka xwezayî weke bê pê hatiye naskirin. Ji ber ku jin yanî bêhtirî xwe ew pişînkayî ve weke bêgirêdayî ye. Ji ber vê yekê me xwest yanî tiştê ku em bikine vê hedîqê bêhtirî xwe ji xwezayê weke bê werê. Dar me tê de çand dar gul darê fêkî ne. Me cihê leystoka zaroka çêkirine di vir de û di vir de weke qamîlya jikê ji bo weke bêjin tê de carê rûnê. Wekî dî jî weke ji xwe me got me got me yê weke proje ji bo jina me di vir de dina vekin ew jî niha em tê de dixebitin hê me dest pê kiriye hê bes me xilas nekiriye weke kafeterya em ê tê de bikin ji bo jin di vir de weke bê îstîfade bike.